Serê de bijim hûn bi xêr hatin. Em jî gelek ji hev memnûn in ku em bi rêya televîzyona hewe dengê xwe bigihînin dinyayê, dengê xwe bigihînin gerîla û dengê xwe bigihînin dayikên gerîla. Em dibêjin gerîla em ê li pişta zarokê xwe bin. Heta ku rojek ji emirê me heye em ê li pişta zarokê xwe bin, em pişta zarokê xwe bernadin. Lê banga xwe dikihînim dayikên pêşmerge roj. Ez dibêjim bila banî zarokê xwe bikin, bila zarokê xwe ji vê rêya şaş vegerînin. Ji ber ti ferq û cudahî di naqeba miletê Kurd de nîne, ji ber çi ku em hemî Kurd in û tenê me yek Kurdistan heye, em hemî ji bo wê Kurdistanê kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ez dibêjim bila bakin zarokê xwe vegerin, bila destê xwe bidin destê birayê xwe. Ji ber çi ku birayên yê me hene, niha du zarokê dayikekî hene ji yek zikî derketine, ji yek şîrî, ji yek bedenê şîn xarine. Kurikî wa pêşmerge ye û kurikî wa jî şehîdê gerîla ye, şehîdê HPK'ê ye. Ez dibêjim wa dayika bila van zarokê xwe bikin, bila bêjin zarokê xwe kurê min rêya hewe şaş e. Werin tevil însanetî û mirovahiyê bibin. Ji ber çi ku însanetî û mirovahiyê di rêya gerêla re ye. Encax gerêla vê însanetiyê û vê mirovahiyê tînê wicûdê û kar û xebatê ji bo wê dike. Ji ber welê em jî em ê li pişta zarokê xwe bin, li pişta gerêla bin û em berxwedana we pîroz dikin ji vê dê heta her çar Çiyayê ku ji Çiyayê Ararat heta bikê Çiyayê Qendîl heta bikê Çiyayê Cûdî, Cûdiyê Mirada, cihê Sefîna Nebî Nuh lê sekinî û Mirada va xorta tê de bibê îşillah. Em banî wa dikin, em dibêjin an agir in, em jî ardû ne, em ê li pişta hewa bin heta rojek ji emrê me heye, em ê xêta hewa bernedin, em ê rêç û doza hewa bernedin û em ê weke dayîk Wekû çawa me hûn sing û berê bedenê xwe mijandine, em ê wî rengî li pişta hewe bin heta bikin azadiya Kurdistanê û heta bikin azadiya hewe û heta bikin azadiya mirovahiyê û heta bikin azadiya Rêber Apo.